Li nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî niha de atmosfereke hilbijartinên xwecihî dest pê kiriye. Herî dawiyê jî Dem Partiyê encam bi meclisa partiyên xwe re civînek li dar xistibû. Encamnameya vê civîna meclisa partiyê ya demê jî derketiye holê. Bi awayeke eşkere di encamnameyê de hate ragihandin Dem Partî ji bo danûstandinên di hilbijartinên xwecihî de amade ne û di heman demê de gotin ew ê şaredariyên ku ji aliyên qeyûmên AKP'ê ve tayînî wan hatiye kirin careke din ji destê wan derbixin û vîna gel lê bicih bikin. 31 Adarê ya 2024 an li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê wê hilbijartinên herêmî û xwecihî bên lidarxistin. Di vê çarçoveyê de xebat û amadekarî bê navber dewam dikin. Rêhevalê Deniz Poyrazê dayikê me hûn jî ser çeva ser sere hatin. Partiya Wekhevî û Demokrasî ya Gelan dem Partî civîna xwe ya Meclîsa Partiyê li dar xist. Encamnameya civîn 15 û 16 Kanûnê pêk hatiye hate eşkerekirin. Hate diyarkirin ku di civînê de li ser gelek mijarên mîna çareseriya pirsgirêka Kurd, tecrîda li ser Rêber Apo, aloziyên li Rojhilata Navîn û Tirkiyê, hilbijartinên herêmî, nîqaşên berfireh hatine kirin û hate gotin, Emek Meslek Örgütleri ve basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz. Nexşeriya hilbijartinên rêveberiyên herêmî derketiye holê. Bi girankirina tecrîda li ser Birêz Abdullah Ocalan re pirsgirêkên li Tirkiyeyê jî girantir dibin. Weke dem Partî heta tecrîd ji holê bê rakirin wê tekoşîna me roj bi roj mezintir bibe. Hê jî hêviya me ya ji bo avakirina Komara Demokratîk mezin e. Înkarkirina pirsgirêka Kurd înkarkirina gelekî û maf û statuya wan e. Çerkez Aydemir şahsında bugün bugüne kadar. Hin xalên ku di civînê de derketine pêş ev in, Em amade ne bi hemû derdorên ku lihevkirina demokratîk, siyaseta azad, mafê mirovan ên gerdûnî û azadiya jinê esas digirin re danûstandinan bikin. Encamên hilbijartinên rêveberiyên herêmî yên sala 2024 an wê bandoreke mezin li herêm û Tirkiyê bikin. Di vê hilbijartinê de partiya me diyarker e. Dem Partî xwe weke partiyekî tekoşînê û muzakereyê dibîne. Xeta me ya stratejîk û sereke riya sêyemîn e. Ev rê xwedî derketina li çareserkirina pirsgirêka Kurd a bi rêyên demokratîk û xwedî derketina li azadiya gel e. Ji bo ku em dîsa bi vîna gel bi rê ve bibin, em ê bi stratejiya xwe şarederiyên ku bi qeyûman hatine desteserkirin ji wan bistînin. Di civîna me ya Meclîsa Partiyê de meyla ku di hilbijartinên rêveberiyên herêmî de em bi namzet û lîsteyên xwe bikevin rêveberiya bajar hê xurttir bû. Deniz Poyraz göz göre göre katledildi. Em ê destûrê nedin ku tu hevkêşiyên ku ne li gorî berjewendiyên gelê me bên avakirin. Em ê bi biryara xwe û bi hevkêşiya stratejîk a ku me ava dikin bi ser bikevin.